Ji ber şer û topbarankirinê şeş meh e Girê Erfadê bi temamî ji welatiyên wê hatiye valakirin û rûniştiyên wê li kampan û herêmên derdorî perîşan bûne. Tevî netebatiya heyî dixwazin vegerin malên xwe. Ev şeş meh in em koçber bûne. Xelkê me belav bûye. Em dixwazin vegerin cih û warên xwe. Erê wela zarokên me perîşan bûne. Yek li vir, yek li wir. Yê ku warê xwe bi cî dihêle, bêzar dibe. Li gorî nişteciyan ew ji dirêjkirina şer westîne. Kar û xwendina zarokan û jiyana normal ji pênc sala de wenda kirine. Ji aliyên berpirs bangawaziya rawestandina xwînrijandinê dikin. حاجتهم بكفيهم. Bes e êdî, bes e wêrankarî, bes e xwînrijtin, bes e kuştin, ma têr nebûn? Bila vegerîn ser warên xwe. Pênc sal ez xwendingeh li zarokan daxistîne, ma ne bes e? Dê êdî bes e, ma têr nebûn ji xwînê, ma têr nebûn? Ji ber girîngiya Girê Erfad yan jî Til Rifetê, ji destpêka şoreşa Sûriyê de rastî şerekî dijwar hat. Beşek mezin ji avahiyên wê hatine wêrankirin. Bingeha xwe ya aborî nemaye. Vegerandina welatiyan barekî giran dide ser milê Meclîsa Şehbayê. Bingehê we pir xerab bûye. Em te neçarê nakin. Zehmeteke pir dikişînin tê de û gelê Til Rifetê pir te. Tê dijmarekî pir kete hindir heya nihanî û her ro derbas hindir dibine. Heya nihanî dorê 700 750 kesî kete hindir Til Rifetê. Gazincê wan jî hene, em jî bi wan re ne. Ema karekî pir Til Rifet. Til Rifet şerekî dijwar dî, şerekî giran dî, xerabî, talanî tê de pir e. Tevî gefin li ser xelkê Til Rifetê û berdewamiya tophewanan bi ser wan de, lê welatî dixwazin vegerin malên xwe. Di bin malên wêrankirî de dixwazin jiyana xwe derbas bikin. Emîna Misto ji bajarê Til Rifetê, Dengê Amerîka.